سلام و ریز دم باش ایوارا و بخیر گهدالوان می هجا به برنامه که تایبت یا هنرنامه هم به هفرانه و هفته میوانه که می تایبت هیا و که اون دزانن روژین شمیان هم برنامه هنرنامه دوشینن پاربت کن بواره لبل میوانه که می یا تایبت لبر هیا آیفر دوزداش ماموسته هنرمندامه هجا سبه کنسرا و هیا لبر اد سری ده جبو کنسری و کانونسک درباس بکم سبه ایواره ساعت ده هشتان ده لسزایی قرار پوشه خیراتی سرسلا سرچاوراتی موسه Merhaba, spas dikim serida, ser xeyre ve gelek spas. پیتاجی بخیر باد سرسری نسر شاور نراتی از خلکی خوش کریمن سوازه kunde sewase bu nave aldivas tezanin aldivas hatme dünyaya خوازی هم سترانک تا گوداری بکم پشتره هم دیسا صحبت Tamam, تا da. بجامینه تکیجا سترانج مرا بیجی Güzel sıçradı. Güzelmişim. Kılamet hoş kiri. دبه Ve جوالاتی serida بله usa endes ve bikin. Kılam yet diyamine. Dayı Norandine eri. Diyamın ser yani diyaha o anda ya evtike وين دادك يا؟ o anda dike bavi hadisa lisar hem lisar jana xo hem jî lisar bavi xadiya xat dibêje. ايش هادي بابا أري، أري. مساعد خوش كلام كمان مسا Kafana gege was kapandegem Bıhala derige derdaşındegem Hatta kamle xoxot negey Baske genceme ona ney Dikres kışandım Dilemini yana yana gaga Yara diligem grana Darıcınar noma Kınamış makın İrol hava ayrılmıştı bana Koştu canım Kıkavanemine ve kaderegen Sarafa bıdregem Harmak deregen Ve kaderegen Canım ayagan Af maraga Tevedare Dera beraber Gencemin rabe Vamrına Lıtarana abegay Vamrına Ananey Lıtarana abegay ساعت خوش دنگیته و دل دایکات صاحبه او جی دگوت کلامون ماموسته؟ Eril Diyamın şimdi got Kulamen şini. Hınek dibêjin zemar ama cem me yani xelkî koç kiri şimdi dibêjin şimdi got yani ser mesela mirovek wenda dikin wenda dibe ser mesela şimdi got
Jixwe di nav çanda Kurdî de jî li ser goristana, li ser gorê ew dem bê hemdê xwe jin bi taybet mêr ne. Evet. Jin wê demê li gorî wê atmosferê ez jî pir bûme şahid jê re. Birayê xwe wenda dike, bavê xwe wenda dike, nasek xwe wenda dike. Ew kula derdê xwe ez bawer dikim tenê bi wî awayî dikare bîne ziman wê Evet, demê. Bi li wek fonetîk, wek melodiyekê tînin ziman û pişekî giran bû jî wek diyariyekî xweş jî ji dayîka te re ji te re maye. Hûn li ser şînan albûmek jî çêkir. Şînên bi navê Şînên Xweşgirî derket, kom müzik. Û demê yani demek dirêj mesela ez bawerim pênc ya jî 6 sal yani demek dirêj devam kir ev xebat yani. Tu geriyayî, te kom kirin. Li ser mesela em diçin Goristan, li ser mesela em cenaze dibêjin, jinan şîn digot û mesela min ew qeyd dikir. Albûmek li ser wî çêkir, kor müzik derket. Dewse şîn di navê sîdî da heye. Mamoste li te giran nehat ew xebat. Giran hat. Heta albûm kilas bû Çawa tu ser giran hat. got di nav êş û kulan de tu geriyayî wî şahe te qeyd kiriye, tomar kiriye. Erê erê. Çima te xwast tu balê bikişînî ser tiştek wiha? Çima bala te kişande? Ew çand wan da dibe. Niha belkî pir hindike jinên ku şîn dibêjin gelek geme. Tuneye yani. Wenda bû ew çand wenda bû. Uçak min got yani ez ev yani çünkü diyamê jî digot mesela xaltiya min jî digot, şîn digot. Derdorê min mesela jinan yê şîn digot zede hebû. Weketin mesela çanda xweş kirî jî çandek cuda ye. Kes pê nizane jî. Niha jî wisa? Na mesela Cihan Çelik derket li ser çanda xweş kirî yani zede albüm derxist. Xebata pir mühim giring derxist hole. Yani niha zede ye ama ye ku ez dibêjim mesela 10 sal berê bû. Û demê pir nebû yani zêde nebû. Niha hinek mirov zanin yani çanda xweş kirî çi ye çi ne. Min yani bu vî fikra min dest pê kir. Bi rastî ev şîn kilamên ku li ser şînê jî tên kirin pirî kesên girîng ku dibe wan nas bikin jî ew kilamên ew dem hatine çêkirin û li guhê me belav bûne jî em nas dikin. Wekî Doktor Zekî li Farxînê ew jî doktorek bû dayîkek ji ber êş û kula wî şîn kilamê şînê dibêje û piştre li Farxînê û piştre li hemû Amedê belav dibe. Herkes dipirse Doktor Zekî kî ye, kî bû, çi bû, çi qewmî. Mesela gelek mirov hene dibêjin li xweşgirî kurmanc me heye. Yani kurmanc tuneye dibêjin. Mesela li xweşgirî hem hinek gundan kurmanc hene, hinek gundan yê ku dimilkî dax finjê hene. Mesela li Zara dimilkî mesela xeber didin. Gundê me mesela kurmancı bi xeber didin. Tiştek wisa ez ê bêjim mesela li neçe me hevalên min gava ku ez kurmancı mesela min xeber dida em dibêjin mesela ji bo kevçî hûn dibêjin kevçî em jî dibêjin kavçî. Kavçî dibêjin. Mesela hûn keçik dibêjin em dibêjin kaçık. Hevalê min dikenin digot
kurmancınız hani to asmile bu ev kurmancını ne ama devak ki bir kaşe yani devaka koşkiri o akedin devaka samsur devaka mereş Neziki ya ben şu anda. ye arxavune malati mesela çandam arxavune işi mesela den kes nizane ez çün mesela arxavune dina persentaj heye ez baverim ser üçü xebat çekir 10 sal mesela devam kır ev xebat gelekse de direş bu yani kes nizane mesela dvejin arxavune kurmanç mı heye eri kurmanç hele yani zede de hene arxavune mesela bu Arguvan türküleri, Arguvan havası mesela o saatte tenzani Dınav TRT mesela Tırkan'da yani C2 Gring Digre ama o lidera zede Kurd hele zedeci kılamen kurmancı yen hoş hene yani. Ve demem ma muhab bikin. Em naz stranek din jite godari bikin kılamen arxavuni. U piştre em giredayı ev tiştate go pır taybete. Em vek arguvan türküleri tepena serkirin. Le ayfer duzdaşi balekşan na kılamen arxavuni jihane. Em wî o şahiya stranan giringi wî bi heve girey bidin li ser vî sohbeta xwe bikin. Ez tiştê ku bikim, kulamen arxavune ez niha naxwazim bêjim. Çimkî sibe konserê me heye. Bila hevalên me ku merak dikin, dixwazin guhtar bikin, sibe werin heştanda Sezai Karakoç konserê me heye. Lidera em zede kulamen arxavune bê wekî din jî 7 deqe me belgesel çekiriye ser çanda arxavune ev jî em bula temaşa bikin. Niha kılamen ye Çorumê, Kurdên Alevî ye Çorumê bêjim. Goftarvan jî û stranê zanin hey narim. Zarokan jî zarok jî pir hez dikin stranê. Ez yan bêjim. Tamam, usta fermo, keremke. Şaba yarana yare lo gevel liya yare lo gevel liya şare raşel seriya hey narım rende narım hey narım rende narım barvata ustu kharım aze kuştum hey candım aze kuştum hey candım derde taze kharım derde taze kharım. Hey narım rende narım hey narım rende narım barbata ustu
خوارم برواتا موسو خوارم آزه کشتم خیر جاندم آزه کشتم خیر جاندم دردتا آزه خوارم دردتا آزه خوارم ساعت خوش ما مستهل بجی دسته دنگه تساقبه از باورم پیام من مهنه ما مستهل براستی پیام کوهاتی هم مجی باش فهم نکر گودروان ما دفجه کما دنگ آزادی دسترانا کچکام ما ها باده و جفنگ در باسته به اف چیه و جفنگ بلکیش ما همیان ده پرسه ارجی نزانم مجی باش فهم نکر مظلوم جی فرقینه تو بکاری برفرهتر و جفنگ ارجی جارا یکم جتا دبیزم تو بنویسی جمره اما کیف خوش ببن سپاس دکنه جبو پیاماته ماموسته آیفر دوزداش ام دیسا آنونسک در باس بکن سبه ایوار ساعت 8 ده لسرزایی کارا کوچ آنگو چاند آمده کنسر آیفر دوزداش هیه پشتی کنسر جی بلگه فیلمک جه 10 دقیقه بکته نزدیکی 10 دقیقه ناوروکا بلگه فیلمه بحثا کلامن arxavune و çanda arxavune dike. Ma mustat bahsa çorme Kurdên Aleviyên çorme Kurdên Alevî em bêjin yên Meletiyê yên Semsûrê ango em bêjin her cure Kurdên ku dijîn li hem li Anatolya navîn hem jî li welatê me li Erdingara me çandek me ku wekî Tirkiyên Tirkan tên pênasekirin tu wek nêçîrvanek ketî du bajar bi bajar digerî gund bi gund diçî li ser goristanan gohê xwe didî çîrokên Kurdan, şînên Kurdan, şahiyên Kurdan dibe ger û geşta xwe de tu rastî çi tê ev gera te ciyê xwe dibîne mamoste? Na. Çima? Na. Ez 25 sale vikari dikim. Yani demek derece 25 sal. Çum Semsûrê, çum Çorumê, Meletê, Dersim, Pîran, Cizre, Xoşgirê demek ki nezik daşı ez yani arxavını mesela Meletê Seme berişi emçun mesela Ankara, Haymana, Konya, Kulu, Cihanbeyli, Lüve Derajı yani zede kurban çene. Yani az vikari hez dikim yani demek derece az vikari dikim. Gund digerim o tırma diçim bab pirkan dengewan qayt dikim başı ve digerim İstanbul liser ev stranan demek derece dixabitim albüman şey dikim ama yani jiboymun tiştek gringe jiboymun ama ez baverim ku yani çıdbejin ye ki gohtar dikim jiboy ev şey Girse çıdbejin yani piyasa jibo sermaye jibo piyasa müzik yani Euknave yani dınav çanda mecin. Ciye xwe nagire. Dınav ez Em wiha bêjin mamoste ev xebata tu dikî ji alîkî ve dibe qurbana çanda populîst. Li ser şopên kevin naxwazim bisekinin. Yani zede ev Bandorê ev li ser fikirin zede heye. Vakitin yani nav çanda meşi nav yani yek
navan çanda yani ye kul ser huneri xebet çedikin gori var şey pır evknine yani pır ez baverim pır grimiknine. Çünkü yani tamam sistem ser vi çanda tesiri sistem zede heye asimilasyon zede heye ser çanda ser zamanı ser her tişt asimilasyon zede heye yekül vi bandora sistemi Dijîn yekî dibînin jî li ser vî xebatê tiştên girîng çênakin. Yani ev ke çi dibêjin ev zorê mirov dişe. Tibê aciz dibî. Erê. Ji bo Xebatan- yani mesela ez dibêjim yani ez Beredayê ez dixebtin dibê. yani bir karê ez çima şey dikim ez yani tişt karê tim ez bikim şey dikim yani ez yani bula Na mamoste tu wisa ku tu wisa bifikirî tu hêviya xwenda bikî niha du cure mijarên me hene yek nasnameyekî di nav hewldaneke ku xwe bide qebûlkirin xwe bide naskirin û mayînde be yani resem be. A duyemin naveroka wê nasnameyê hunermendên me û em bêjin pêşengê vê nasnameyê kê bin ew dadigirin û tije dikin. Tu jî rengek ji van hunermendayî û gera te ev belgeyên tu kom dikî, xebatên ku tu dikî gelekî pîrozin. Rexneya te kir, yên ku me guhdarî dikin divê vê rexneyê ciddî bigirin. Lêbelê niha em bêjin şaredariya wî gelî li derbarê van xebatan de cî vedqetîne ji hunermendên wekî were daha ku mebesta Ayfer Düzdaş û xebatên Ayfer Düzdaş çi ne rojek li bir gelê Amedê rojek em bêjin li bajarek din dîsa gelê Kurd bibîne û pê bihese ku Kurd li Çorumê çawa dijîn, li Meletiyê çawa dijîn niha pirî tişt ez nû fêr bûm ji te û pir pîroz e. Li ser vê ez bawer dikim ew çanda popülîst gotek û em behs dikin, em rexne jî dikin li pêşiya hemû rastiya çanda Kurdî seknandiye û tiştên kevin tu bikînekî bala nifşê nû jî nakişînin ji ber ku jiyana xwe ya mayînde dinêrin ya ku an hatijîn. Tu li ser vê wekî xitmandineke ye bi Tirkî em bên dixanibixkî ye xitmandineke ji bo muzîka Kurdî jî ev rastiyeke. Em wekî hunermend çawa vê xitmandinê wê bikarin derbas bikin û berhemên kevin û yên nû ji bo pêşerojê çawa wê bigêjin hev. Ew köprî ew pir li ku derê ye li gor te. Yani ez mesela hevalên xwe ra pir dibêjim mesela hinek yekî karê wisa çêdikin li ser muzîkê dixebitin gava ku mesela ez diçim gundê xwe mesela hinek stran tomar dikim min digot yani nav çanda da mesela min digot bula herkes her gundê xwe li gundê xwe derdorê gundê xwe deh stran qayıt bike erê ji bo çanda me pir tiştek ew kitibe tiştên nû jî derdikeve xole ew mesela tıkanıklık mesela ji bo çanda hani me belki pêşî wî veke ama yani kes nikare naxaze yani kes naxaze wî karê bike belki tiştek yani karek pirskireke belki yani nizanim yani bersiva wî çi ye ji bo yani ez viyan bêjim
Yani heviyamı jitneye. Mamosta tu hevi berdi eme çabuk. Na heviyamı tuneye. Yani yani tamam ez evi kaydı sabıkım. Mesela gavak ez dibêjim hêviyan tune ama ez bernadim, ez ê dîsa berxabidim, ez ê herim dîsa gundan, ez ê stranan dîsa tomar bikim. Yani tiştên nû derxim xole hêviya min derdorên mirovên ku yani derdorê me vî karî çê dikin. Bers biryara vikari çedikin. Heviyama lawan tune. Yani yani heval dibêjin mesela ji boy me giringe, ji boy me usaya ev devok dimîne. Wakas yani. Wakedin ev kev ütüne yani. Binge hawi çenakin Yani mamosta dibir da ez dixwazim ji bo ku em hemû fehm bikin. Tu dibêjî ev bar bi tenê ser min dimîne, ser milê min dimîne. Dema ez parve dikim tenê li ceh min dimîne. Tu vî rehme dikî. Yek karî kes çê dikim li ceh min dimîne. Yani tenê ew nine yani. Ew kişi yani. Situation genel. Kiştî. Kıştı ha. Kıştı usaya yani. Yani ji ber ku mamosta ev xebata tu dikî jî xebatek taybet e. Ji bo vê niha ez bi rastî vê pirsê ez erdem dikim. Ev xetmandin dê çawa bibe ku em derbas bikin. Em ê dî dengbêjên xwe jî û kesên ku îro em bêjin çanda popüler jî em bêjin dikim. Çanda popüler ez wek xerab nabînim. Ez popülîzmê xerab dibînim. Ji ber ku kesek wek şivanperver jî popüler e. Tê nas kirin. Lê popülîzm tiştekî din e. Xebata ku tu dikî xebatek di hundirê xwe de lêkolîneke sosyolojîk e. Tu li ser şînê civakek dinirxînî. Tu li ser lorîkên wan civakê dinirxînî. Xwezî bi dehan hunermendên me vî karî bikirane ku îro yên ku diçin ciyekî xwe digihînin ciyekî di nav popülîzmê de bizanin ji ku hatine. İşte naha mesela ez bir kari dikim ama bersiva bir karimin tuneye. Kat tuneye yani. Gavak ez dibêjim mesela heviyam tuneye jibo yuvi tuneye. Mamosta tu xwe bêhêvî neke bersiva karê te hîn belkî hîn karê te jî bi dawî nebiye ev jî rastiyek e. Belkî hîn forma xwe û bi fonetîka xwe û xebata xwe hem hêlekî wî akademîk jî heye. Belkî hîn proja te jî bi dawî nebiye. Gerûgeşta te jî bi dawî nebiye. Ez di vî alî de em bêhêvîne dema ku em bi xwe jî di nav xwe de em behs dikin hevalên me. Wek lêkolînerek jî em behsa te dikin. Heta mesela li ser çanda dengbêjî û deyîş di Kurdî de tune vê pirsê jî min digot zê zûtirîn bikim niha wextê wî hat. Te behsa Kurdên Elewî kir. Elewî em dibîzin hemû yani piranî Tirkî, ango, zazakî lê formên Tirkî de dibêjin. Wek deyîş nabêjin. Tu balê dikişînî ser vê. Tu balê dikişînî ser çandekê arxovanê heye ev ji alî em bêjin pergalê ve wekî arxuvan wekî wêderê qet Kurd tune hemû Tirkin û çanda Tirkaya li wir dimeşe. Di balê dikişînî li ser vê ku ev bêqîmet ve ev qedir nebîne ew ê hê çi qedir bibîne mamoste. Ama tuneye. Heye yani ba me qet nebe em ji bo xwe bêjin wekî malbata Veng Radio em bêjin ku em xebatên bi vî rengî pîroz dibînin û heta ji me bêjî piştgirî çe hewce ji vî alî de belavkirin û parvekirin û bi cîhkirin xebata te bi cîhkirin çi bikeve ser milê me em wek alîkar û piştgir li kêleka we ne mamoste û spas jî dikin ji we re. Hinekî te bêhêvî bûyî û reşbîn bûyî em bi kulamek vê hewayê belav kin û mijarek me nû Li ser çanda Aleviyan jî ez dixwazim tiştek bêjim. Kerem Kurdên Alevî zanin yani bandora sistem zêde li ser Kurdên Elevî hene. Em mesela malbata
derbası İstanbul mesela Gazi Mahallesi dışın Lüdera Lekundeki Koşkiri Sevase derbası işte İstanbul'da Gunde İstanbul'da Gazi Mahallesi Koçgiri ya derbası İstanbul'da. Lüdera arayı mesela Gavakan için mesela Dibistane mesela Diyamın babamın Dibut kat mektebe ev ne beje az Kurdum az Alevime mesela hatta kumun lise kadam من ne dibut mesela az Alevime az Kurdum başa mesela az Teybum işte lekolun çekir az bundan mesela yani zede lise Kurdun Alevi bandur heye asmile mune zamanın fazla bir kirine mesela cem çedikin beri cem gava ku cem çedikin ve kurmancı bir zamanın ya bu kurmancı yani bedemeli mesela cem çedikin çekirine hemen naha mesela Tuna'ya Ve bu hazi Türkiye. Evet, naha Türkiye haber dedin. Kulamen mesela değiş yekurmancı şey pır hındık hani. Kim? Pır hındık. Ev Ayfer Aslan hebu çu ser dilovaniya xwe zemte navê ve sehkir. Ew jî li ser vî xebatek wê taybet hebû. Kurdî değiş hîn amadekariya xwe dikir digot ez ê pêş ve bibim û ket dorpêça penceşîrê û jiyana xwe ji dest da. Em li vir wê jî bîr bînin. Lê ev çîroka te bes kir bi xwe ji xwe sebeba hêviyê ye. Rojên ku tu nevêribûyî behsa Kurdbûn û Elewîtiya xwe bikî, îro te rakiriye barê xwe daye pişta xwe tu li gund û war li gundê Elewî Kurdan digerî berhemên wan tomar dikî. Ev bi xwe ji xwe ji wê demê heta îro sebeba hêviyê ye. Ev xebat hêvî divê bide mirov. Ev çî Sebaba heviye Türkan merred dikin. Yani ser dikin cihne nadın me. Kurdancı yani Kurtçime ev dikin yani. Liserdeki şunlar cihnadın me yani. O art yani zede jiyan usa derbası da. Yani kırabdı çe her roş disa hınek daha kırabdı be. Jibo üye azdıbeşim yani. Baveriyamın heviyamın jimin heye. Yani jibo üye pırskerektune yani. Ev jî besejme yani jibo yani kat pırskerektune amalınav toplum ve civakeda yani her tiş kırabdı çe. Em hemû li ser vê fikra me yeke her tişt xirab diçe ne tenê li vir li hemû cîhanê hem ji alî polîtîkayê, ji alî pergala cîhanê, krîzên mezin, qawsên mezin hene. Lê ya ku li vê derê çi rûskekî hêvî bide me hunermendin, pêşengên gelên her erdnigarî hunermendên wê erdnigarê ne, di vir da divê em gotinên bi hêvî ji we bibihîzin, divê em hêzê ji we bigirin, ji ber ku ev rewşa niha tu rexne dikî, ev rewşî wê biguhere. Nifşên nû tên. Em ê ji wan nifşên nû re çi pergal amade bikin, çi zemîn çê bikin. Em dixwazin ji Ayfer Düzdaş gotinên têr û tije û bi hêvî guhdarî bikin. Niha jî em stranekê mamosteyê guhdarî bikin işte. Tamam. Tê çi bixwînî ji me re? Dengê Ayfer Düzdaş hatûye sibê dikê tije bikin, bi ser da biherikin bila hêviya me hemû bi hev re geş bibe. Kılamek yani yesem süre Kurdan Alevi değişik Kurdan Alevi hele. Belê. Uçak az Rambeş. Kemal. Lo sevda o lo sevda Sevdayı ki kadida
قربانی به سودایی کوالتم دناو دوا امان امانتم ناو دوا Aklam pır derece. چی دبی مامۆستا ژمارە؟ لەسەر چەندە ئەلێوی خەبار دەدەن؟ تێدا نیاز ئیتراز نیاز هەیە ئەری جەمان گاوە کو جەم چێ دکن جەمێوی سرانێ دەبێژن کلامێ دەبێژن و جیواکشی سەما ئەسەما دەگرن. ساعت خۆش مامۆستا. سپاس گەلێک سپاس. مامۆستا هێدی نەبێژن هەم چ زوو هاتن داویا بەرنامەیە خۆ ئەمنێکی بەرنامەیە خۆ بەرهەر بکەن و دیسان ئانۆنسا خۆ بکەن ji بۆ کۆنسەرا سبەهێ di dawiyê de jî em ê dîsa bi stranek te kulamek te Kulam xlas bila sibe verin. em te û godervanê xwe niha teref nekir te got cî nadin em te û godervanê xwe bi hev re bêrin ez ê ji naberê derkevin dawiya bernameyê tu bigire mamoste bi rastî em pir kêfxweş bûn tu li studya me bû mêvana me û ev mijarên te behs kir niyazên te jî pir girîng bûn ez hêvî dikim di ber çavan re derbas bibe ji bo hemû aliyên çand û hunera Kurdî û baweriyên Kurdan Em ya hazır bêjin. ya hezir bêje ya hezir em ê dawî bikin godervanên hêja me îro bi taybetî wekî taybet me Ayfer Duzdaş kir mêvana xwe li studyoya xwe sibê êvarê ên ku derfetê wan hebin tunebin hewl bidin û em biçin li çand Amedê li Ayfer Duzdaş guhdarî bikin belgefîlma wê heye derbarên lêkolînên wê û çanda Arxûwanê em bêjin em bi hev re biçin govendê xwe bigirin û li wê derê kêfa xwe bikin li çand û hunera xwe re
Em spas dikin ji bo ayfer duzdaş dîsa dubare. Di bernameya hunernameya ya nû de dîsa me bi hev re bi mêvan û mijareke nû em ê bi hev re bin. Ez ê niha xatirê xwe ji we bixwazim hûn û ayfer duzdaş bi hev re ne. Heta bernameyeka din bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we êvara we bi xêr be. Gelek spas dikim. Ez mêvan bûm. Gelek kêfxweş bû. Gelek spas. Ez kilamen yê sallana ez bêjim û em xatir bixwazim. Sallana jî ez yani çi dibêjin a cappella. Belê. A cappella bêjim. Sallana sallana meçe serabe yıkamış esvabı rahel bertabe. Sallana sallana meçe serabe yıkamış esvabı rahel bertabe. Bir öpücük isterim herade babe. Yabancın değilim, tutmama temem. Ne durum ne nizam, cirana temem. Bir öpücük isterim herade babe. Yabancın değilim, tutmama temem. Ne durum ne nizam, cirana temem. Gelek spas.